پراتیکوان و قانونزان رومایی یه نافدار سیسرون کوبری زاینی ژیایە لەسەر دیرۆکێ وەهات بێژە هەر کەسێ دیرۆکێ نەخوینە دێ هەر و هەر مینا زارۆکێکی بچووک بمینە چمکی کەسێ دیرۆکێ بهوربینی و کووربینی نەخوینە دێچەوتی و غەڵەتیên wê دووبارە بکە و دەما خۆیان نەها و سبەڕۆژە خۆشی وندا بکە لەورا ژی دەرکەتنە هەر بەرهەمەکە لەسەر دیرۆکێ نەخاسم لە با کەسێکی نۆلا سەیدایە جەگەرخوین کارێکی ئەرێ نییە. دوی واریدا نویسکارê Kurd ئیبراهیم ئیبراهیم ku sala 1970 li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ji dayîk bûye pirtûka xweya nû bi navê rengvedana dîroka Kurdî di helbestên cegerxwîn de belav kir. Di destpêka kitêbê de نویسکار ئیبراهیم ئیبراهیم ku sala 1970 بەشێ دیرۆکێ li zanîngeha Şamê qedandiye li ser sedema çêkirina kitêbê û hilbijartina aliyê dîrokî li ba seydayê cegerxwîn wiha dibêje. Cegerxwîn di dîroka wêje û edebiyata Kurdî ya modern de gewretirîn helbestvanê Kurd e. Bi berhemên xweyên cûr bi cûr çanda Kurdî dewlemend kir herwiha xizanên pêzanîn û amajeyên dîrokî ku helbestên wî dibin perên xwe de vedişartin lewra jî me ji bo lêkolînê helbestên cegerxwîn hilbijartin da em bibînin bêçawa dîroka Kurdan diwan berheman de reng vedaye û peywendiya navbera helbestên wî û dîroka Kurdan bi awayekî zelal û tekûz bidin xuya kirin. Lêkolînvan İbrahim İbrahim di pirtûka xweya rengvedana dîroka Kurdî di helbestên cegerxwîn de behsa jiyannameya cegerxwîn a kesayetî wêjeyî nîrên civakî aborî û siyasî yên ku beşdarî û bandora xwe di avakirina kesayetî û çanda wî de kirine li gel peywendiya di navbera helbest û dîrokê de dike. هەروەها لەبەر ناکۆکیên Kurdan di hemû qonaxên dîrokê de disekine û çend helbestên cegerxwîn û bikaranîna bûyer û kesayetiyên dîrokî di van helbestan de şîrove dike. Ev pirtûka nû ji 342 pelan pêk tê û li welatê Swêdê ji aliyê weşanxaneya Apekê ve hat çapkirin. Hoşeng Nîzar Nûh û Mihemed Zekî Mihemed ku wek diljarseyda tênaskirin lêhûrbûna pirtûkê kirine û bergê pirtûkê jî ji aliyê şêwekarê Kurd Luqman Ehmed ve hatiye çêkirin. Bessa Mustafa Rûdaw.